Bêner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê carê ya bername civat taybet e bi jiyan û terorkirina şehîd Şêx Mihemed Meşûq Xiznewî. Mêvanê min yê îro Şêx Murşid Mihemed Meşûq El Xiznewî ye. Di mijara îro de, di bername îro de ya bername civat min ronahiyê bixine ser jiyana taybet e Şêx Meşûq de û herwiha proseya terorkirina wî ku di sala 2005 de hate terorkirin, yekê meha şeşan ji dehê meha pêncan hate binçavkirin û di yekê meha şeşan de Nûçe şehîdbûna wî hate belavkirin. Şêx Murşid demê te baş bê beriya hemû tiştekî. Îro 16 sal bi ser terorkirina Şêx Meşûq El Xiznewî de derbas dibin. Berî ku em derbasî hûrgûliya bin ez dixwazim te li ser jiyana Şêx rawestê. Ji dema ku xwendina xwe di civakê de bi çi rengî teamul dikir, karê wî yê rojane berî ku tevlî jiyana siyasî bên bêjin. Kerem ke Şêx. Gelek spas kekê Zinar, spas bo te, spas bo heval û hogirên ku bi te re kar dikin di qenata Ark TV de. Spas bo we ku ev roja hana we Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xeznewî hûn bîr tênin. Rastî yanî Ev mesela hana ji dost û hevala re gelekî wazih bûwe, gelekî hatiye xuyakirin, nexasim her sal ev nuqta hatê dubarekirin. Şêx Meşûqê Xeznewî wek însanekî oldar, wek însanekî xwendevanê ola îslamiyetê û xudanê desteyekî bilind bû, diktorayê wîna di ulûmê îslamî de hebû. Xizmeta wîna di hundir wê civaka wî de ji bo xatirê nûjenkirina ola îslamiyetê, ji ber ku wîna meyze dikir, Ku ola îslamiyetê seraserî 1400 salî wekî parçek zêr gelek qirêj, gelek gemar, gelek cerasîm li derdora vî parçê zêr kom bûne. Ji ber wê yekî wîna ji erkê xwe didît, ji wacibê xwe didît, ji mehamê xwe didît ji bo xatirê mirovê musulman karibê ku wê ola hay pîroz, wê ola hay paqij bo xwe hilbijêrê, ew muhtac e ku wî parçê zêr Paqij bike ji wê qirêja ku seraserî 1400 salî li derdora wêna kom bûwe. Fe ew yek ji wan erk û wacîbatî wî bû li gelekî li ser vê mijara ha jî sekinî bû, nexasim di meselê behweriyê de, di meselê eqîde mirovê musulman de li ser van mesela Gelekî Şêx Meşûqê Xeznewî disekinî di mijarê xwe de, di semînarê xwe de, di xutbê xwe de, di civatên golê beşdar dibû. Her tim di civakê re ronahî dida xuyakirin ku çawa mirovê musulman karibê yanî ola hay pîroz bo xwerajiyê de, di eynê weqt de wîna meyze dikir ku ev Ola ha olekî umemî ye, cihê her civakekî, cihê her miletekî, cihê her netewekê tê de heye. Ne mumkin e, ne meqûl e ku cihê civata miletê kurd tê de nebê. Ji ber wê yekî jî yek ji wan erkî wîna, yek ji wî wacîbatî wîna ew bû ku dînê îslamê, ev ola hayî paqij di hindir wê fîltera kurdî re derbas bikê. Baş e Şêx, weke te da xuyakirin ku bêhtir e ew babetên ku giringî pê dide yan ku ew ê tişt bi erkê xwe dizanî ola Îslamê bû. Lê tevlî siyasetê bû. Di sala 2004an de raperîna 2004an de li wê dirê Şêx Meşûq hate xuyakirin ku berevanekî bihêz e di berdoza Kurdî de. Dixwazim berî wê nake, berî ku tevlî raperînê bê. Te wekû doza kurdî bi çi rengî xizmeta wê dikir beriya sala 2004 an? Weke te da xuyakirin jî te got ku gelek îdî ji xelkê re hatiye zelalkirin. Bes dixwazim di vê bernameyê de, di vê dîdarê de ew ê tiştê ku nehatiye belavkirin te ronahiyê tê de bixê ser jiyana şêx bi çi rengî jiyan dikir. Berî 2004 an şêx bi çi rengî xizmeta doza kurdî dikir? Bêguman ev jî ji xelkê re melûm e, yanî zirûfê û ku em tê de me jiyan dikir berî 2004 a ew metirsiyên ku li ser civaka kurdî bi giştî hebûn, li ser partiyên siyasî hebûn. Heta radeyekî, heta qederekî mirov dikarîbû kar bikê. Ha di wî miqdarî de, ha di wî beşî de jî Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî rola xwe didît. Di hin camiyê xwe de, di semînarê xwe de, di kongirê ku beşdar dibû, ji xelkê re da diyarkirin ew êşa miletê Kurd yan jî ronahî danî li ser pirsgirêka miletê Kurd, yanî semînarên ku Şêx Meşûq lê hazir dibû berî 2004 di kongirên ku beşdar dibû, di hê di wan wexta de jî Bi rengekî ji renga mesele ronahî tavête li ser êş û doza miletê Kurd ku çawa pirsgirêkê wa hene lê yanî mirov winda nekê jî yan jî xwe ji bîr nekê ku yanî heta qederekî heta miqdarekî ji ber ku ew metirsiya ku di hindir wê civakê de hebû Şêx bi wî rengî kar dikir di hindir wê xutbê xwe de gelek cara meselen metelokên kurdî derbas dikirin, gelek cara îşaret dikir yanî girêdanin çêdikirin, bi rêkî xêr mubaşir dida xuyakirin. Lê wextê ku serhildana duwazdehê Adarê hat, ew darê tirsê hate şikandin, hinganê axiftina şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî bi rengê bilind hate xuyakirin. Lê Bi kesên ku nêzîkî Şêx Meşûq in, kesên ku mesîreta wî, jiyana wî na nas dikin, dizanin ku berî 2004 a de jî yanî doza heqê miletê Kurd di axiftinî wî de, di hestê wî de dihate xuyakirin, lê ji ber ku wan metirsiyên ku di civakê de hebûn, wek her milet ciyek însanekî di hindir wê civaka Kurdî de Hesabin dikirin, Şêx Meşûqê Xeznewî jî wî jî birê wî rengî hesab dikir, carna jî dida xuyakirin ino axiftina hindikî berdewam çêtir e ji axiftina qursî ku kurt bê. Ha bi wî rengî teamul dikirin lê piştî ew xwîna ku hate herikandin, piştî wê serhildana duwazdehê Adarê yanî Şêx gaveke dî da û da xuyakirin ku nema vêce çêdibe ku mirov Yanî li wê em bêjin li veşartinê bigerê yan jî li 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 gotinên nemubaşir bigerê ji vir û pê de madem ev xwîna hana hate herikandin ji ber ku kekê zinar yanî ji te re jî melûm e Şêx di vir de yanî 2004 de Şêx Murşid di vir de ew sedema herî bêhtir ku Şêx Meşûq han de Tevlî raperîna 2004 an bibe. Yanî dûr de bi eşkere û li pêşiya xelkê bi dengê bilind. Ez dixwazim te ew tiştê ku wekirin Şêx Handan ta ku tevlî raperînê be û bi eşkere bi dengê bilind berevaniyê di ber doza Kurdî de bikî. Ew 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 xwîna pîrozî ku hate herikandin di serhildana duwazdehê Adarê de bû kekê Zinar. Yanî ji me re jî, ji te re jî, ji her kesî re melûm e, berî serhildana duwazdehê Adarê, yanî li Rojavayê Kurdistanê me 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 berxwedana Başûr dihisa, me berxwedana Bakur dihisa, me berxwedana Rojhilat dihise, me pê dihisan ku şehîdê Kurda çêdibin. Lê Rojavayê Kurdistanê belkî li ser desta dihatine jimartin, Şehîd Silêman Adê bû di salên heştêyî de bo mesela Newrozê, lê wekî dî, Yanî xwîn bi wî rengê hayî mezin nehatibû herikandin, lê roja ku xwîn û berxwedanî û qurbanî li sikakên Qamişlo hate herikandin û û miletê Kurd ew qurbaniya hada, evna tesîreke wê ne bandorekî gelekî mezin li rihê şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî kir. Ji ber wê yekê jî di hişkere dida xuyakirin digo ez întilaq dibim yan jî ez dest pê dikim, ez vî karî dikim, Ji ber ku ev daxwaza, ev mesaja Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de ye. Ji ber ku Xwedê Teala esasen ev ola hayî pîroz nerêkiriye ji civaka re, îlle ji bo xatiriyê ku edalet li nav civakê bê avakirin û gelek cara ew ayeta Qur'ana pîroz ya ku ji mirova re didê diyarkirin ku çawa edalet, Yanî armancê herî yekem e, çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Weleqed erselna rusulena bilbeyinat we enzelna me'ehumul kitabe wel mîzan, Me pêxemberê xwe rê kirine, me pirtûkên pîroz û Qur'an û Încîl û Tewrat û Zebûr bi wa re şiyandine, ji bo çi ya Xweda, liyeqûmen nasu bilqist, ji bo xatirê ku edalet, ji bo xatirê ku aşîtî di nav civatê de belav bê. Ji ber vê yekê Ew qurbaniya ku di serhildana duwazdehê Adarê de ku li li cehd û sikakên. Rojavayên Kurdistanê hate dan, ew qelenên mezin ku hate dan, evna bandorekî gelekî mezin li rihê Şehîd Şêx Meşûq kir û ew nahişt ew dehf bidê ku nema hisabê wan gotinên biçûk bike yan jî bixê hizrê xwe de ino ez gotinê heta miqdarekî bêjim û ez veşêrim hinekî. Gehabû demekê ku gerek hişkere her mesele bê xuyakirin û ji ber wê yekê jî ji miletê xwe re, ji civaka xwe re da xuyakirin, çawa ku axiftinî wîna ji her kesî re daye xuyakirin, ew kesê ku berê we didê ku gerek win ji rêberên xwe, gerek win ji miletê xwe berî bikin, digot heşayî kerema te, digot tifk ne nav wecihê wan e. Şêx Meşûq da xuyakirin ku heq û mafê we kes sedeqe bi ser rihê miriyê xwe, ser rihê dê û bavê xwe nadê we. Heqê we, mafê we gerek bi darê zorê bê standin, ha ew darê zorê jî netîca ew qurbaniya ku li sikak û cehdên rojavayên Kurdistanê hatibû dan. Baş. Şêx em ê bên ser raperînê dema ku Şêx Meşûq tevlî raperînê bû. Wekû ku tu jê nêzîk kurê wî bêguman armancên serekeyê şêx ku dixwestin di raperînê de bi cî bin ango nameyên herî serekeyê şêx ku di raperînê de şiyandin bo gelê Kurd xwest di rêya wa nama re û di wa armanca re xizmeta doza Kurdî bike. Yekem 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 mesac û yekem em bêjin mektûb ku gerek em bidine xuyakirin ku her tim jî Şehîd Şêx Meşûq di da xuyakirin, te niha berî qederekî jî te di axiftina xwe de da xuyakirin te got tevl û siyasetê dibû. Şêx Meşûqê Xeznewî digot ez ne siyasetmedar im. Yanî ew nuqta mesaca herî yekem bû ku ji miletê xwe re û ji tevgera xwe yê siyasî re dida xuyakirin. Digot ez ne siyasetmedar im, ez ne bedîl im ji tevgera siyasî re, ez kurdek im, ez jî eskerek im, pişt vê tevgera hana ji întilaqen em bêjin ji vê gotina hana Şêx Meşûqê Xeznewî dida xuyakirin ji gêncê kurda re, ji xortên kurda re Got gerek yekîtiya xwe dirist bikin, gerek destê xwe bixine destê hevdû de, heta plankirî bû ew roja ku Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî got çû Şamê, têkiliya wî na bi ciwanên Kurd re hebû, gerek vegerabe bi ware daketiba pêşandana li sikakên Qamişlo ku bi ware daketiba cehde, Ji ber vê yekê ew mesajên yekem bû ku ku mirov gerek yekîtiya xwe dirist bike, gerek mirov dengê xwe hildê û ji ber vê yekê jî ew tevgera Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî li paytexta Sûrî li Şamê gelekî xurt bû demê ku têkilî bi heme sefaratên dewleta re dikir û ewna diguhestine Qamişlo li mekteba Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ji bo xatirê ku tevgera siyasî werê vêce derdê xwe bidê xuyakirin. Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî li li hemû civatên ku lazim bû ku gerek tê de be tê de bû di Newrozê de, di di bîranînên şehîda de, di pêşwaziya Girtiya de her tim Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî li wir beşdar dibû û mesajên yekîtiyê, mesajên piştgirtiya vê doza hene, mesajên ku gerek win bi xwe behwer bin, bi doza xwe behwermend bin, mesaja yekem jî ku dida xuyakirin ku bizanibin ku dijminê we her tim dixwaze ku olê bike dijmin ji we re, şiyar bin ku win planê dijmin Nemeşênin ol ti carî nabê dijmin ji we re. Baş e Û ev na Şêx. di da xuyakirin jî yanî ev gotina wî jî di dihê derba de xuyakiriye demê ku digot roja ku win bihsin. Teban Şêx Meşûqê Xeznewî demê ku ev gotin digot jî ji zanebûnek digot ji ber ku zanîbû ku cihê miletê Kurd di hindir wê ola îslamiyetê de heye ji ber vê yekê digote miletê xwe digot roja ku win pê bihsin Go cihê we di hindir wê vê ola de ha de nîne, digo ez jî bi we re. Baş e Şêx, di vir de te got ku Şêx beriya herê Şamê bi ciwanan re rûnişt û biryar bû vegerê bi wa re rûn. Yanî ev gotina te behs kir sala 2005 de bû yan 2004 de bû? Raperîn 2004 hebû, dozdehê Adara 2004 an, Şêx di 2005 an de Di meha pênca de hatiye rebandin. Yanî di vir de ew civînayî bi ciwanan re yanî piştî raperînê bû yan her di raperînê de bû? Ew civîn di 2005 de bû ji ber ku yanî wek ku ji gelek dosta re jî xuya ye piştî serhildana duwazdehê Adarê di 2004 de rejîma Sûrî êrîşekî gelekî mezin li ser gelê me li Rojavayê Kurdistanê kir ta derecekê ku miletê me nema karîbû ku yanî bi neşat û aktîvîtêtê xwe re bê ev na Fe duh Şêx Me'şûqê Xeznewî dixwest ku wê metirsiyê bişkênê çawa ku berî wêna yanî berî Eyda Newrozê jî ji ber ku komên Kurdî nema karîbûn provê xwe bikin Şêx Me'şûqê Xeznewî ew darê tirsê şikand demê ku komên Kurdî daxwaz kirin bo yanî wek hicet yanî wek hicet Şêx Me'şûqê Xeznewî durist kir daweta birayê mî ji min biçûktir bû Bedredîn Demê ku yanî ew komên kurdî daxwaz kirin ku ji bo xatirê gorabin wî darê tirsê bişkênin Şêx Me'şûqê Xeznewî di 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 ce'dên Qamişlo de di himberê rejîmê de bi sed bi hezarên xelkê hazir koma kurdî wî bi xwe pêşkêş dikir demê ku dixwest ku ez ji we re kultûr û filiklorê miletê xwe pêşkêşî we bikim. Fe ewna di 2005 de bû ji ber ku yanî komên kurdî komên ciwana yanî di wê metirsiyê de bûn nema karîbûn ku kar bikin. Şêx Me'şûqê Xeznewî bi wan re da û distan ji bo xatirê ku wî perda tirsê bişkênin piştî bîr salekê di ser serhildana duwazdehê Adarê. Baş e, Şêx te got ku biryar bû vegerin carekê derkevine cada. Ez dixwazim va gotina bi zelalî ser bisekinim. Ew gotinê tê dibêje 2005 de hatine kirin. Yanî Şêx dema ku ji Şamê vegereha ba wî demî yê wê careke din bêjin xwenîşandan, raperîneke din wê dest pê kiribe. Ji ber ku tê dibêje xortê derketiba cadê. Bêgoman ji xwe berî wê berî wêna bi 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 çend roja bû yan jî yanî bi kêmî heyvekê heyvekê wî teqrîben Şêx Me'şûqê Xeznewî ew mesaja xwe ya hişkere ya ya herî kes nas dike demê got got maf kes bi bi xêra dê û bavê xwe û miriyê xwe nadê we maf bi darê zorê tê standin Fe bi wî rengî jî şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî bi bi ciwanên Kurd re plan danîbû, hazirî kiribû, şêwirdarî kiribû û wextê ku vegerê bi wa re derkevin cehdên Qamişlo pêşendana bikin. Baş e Şêx. Yanî plan plan hatibû danîn ku derkevin, ne ku werin nû bixebitin. Ne ku piştî ku şehîd Me'şûq Xeznewî vegerê Şamê nû re levrûnin plana dey. Ne ne biryar hatibû standin Elesas ku vegerî yanî bi derkevne cehde. Baş e Şêx, di vir de tometek aliyekî kurdî nav xwe dike aliyekî kurdî siyasî tometek arasteyî Şêx Me'şûq kir wî demî digot Şêx dixwaze li şûna doza kurdî bike doza îslamî yanî îslamiyetê bike cihê kurdiyetê de. Te bi çi rengî bersiva wa kesa dê niha piştî derbasbûna 16 salan bi ser? Yanî mixabin ez naxwazim gotinne giran bêjim, ez dixwazim piçekî wilo bi diplomasî biaxivim, hinekî wilo ez rêz bigirim. Lê rastî ev gotinne ne di cihê xwe de ne. Şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî yanî mesaca wî na hişkere bû, yanî berî vaqan ehdasa jî di Kurdistan TV de çend cara Şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî fikrê xwe yî olî dida xuyakirin. Mesaca Şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî got, Dirajê fikrê îlmaniyetê di qenata Kurdistan TV de berî wêna bi çend heyva Şehîd Şêx Me'şûqê Xeznewî dabû xuyakirin. Fe ew kesê got tuhma Şehîd Me'şûqê Xeznewî dikin inu wellahî xudanê fikrekî îslamî bû, xudanê planekî îslamî bû, Însan ne dûrî riya heqiyê dikevin, ne rastiyê dibêjin, ji ber ku ewna ne mesaca Şêx Me'şûqê Xeznewî bû û ewna ne ew mesaca ku daye me vaye piştî 16 sala jî em hê jî dûrî wê mesacê ne û hê jî em didine xuyakirin ku ew riya îslama siyasî riya me ye, lê di eynê weqt de jî Şêx Me'şûqê Xeznewî xizmet dikir, xebat dikir ku ola îslamiyetê Çawa ku miletên başqa fayde jê dîtine, çawa ereba ji ola îslamiyetê fayde dît, çawa tirka fayde dît, çawa farisa fayde dît, Şêx Me'şûqê Xeznewî didît ku heta vê deqê miletê kurd xudanê qurbaniyên gelekî mezin e ji bo hedareta îslamiyet, lê mixabin heta niha jî ti fayde jê nedîtiye, ji ber wê yekê jî Şêx Me'şûqê Xeznewî dixwest ku Yanî vê ola îslamiyetî nêzîkî miletê xwe bike, nêzîkî tevgera siyasî bike, bidê xuyakirin ku ew jî ji we re pişt e. Ola îslamiyetê ne dijminê mafê we ye, ne dijminê heqê we ye û ji ber wê yekê jî mesaja Şêx Meşoq û gelek seyda pê re xizmet dikirin ku ola îslamiyetê di fîltera kurdî re bê derbaskirin, em nema îsîr û bindestê melayê tirk û ereb û farisa bin. Baş e Şêx Murşid em ê bêne ser Salek piştî raperînê te got ku biryar hatibû standin 2050 de berî ku were binçavkirin ku xelk derkeve cadê. Yani di vir de dema salekê de heta ku şêx ew plan ji bo xizmeta doza kurdî biryar li ser de ku derkevine cade. Gef li şêx hatine kirin ji aliyê rejîmê ve ji aliyên destekan ve gef li şêx dihatine kirin ji 2004an piştî raperînê heta berî ku werê derbasî Şamê bê herê Şamê ku dawîn sefer bû bo Şamê. Bêgoman kekê zinar yanî kesên ku yanî bi şêx re bûn di dan û standina wa bi şêx re hebû wek mamosta Îbrahîm Yûsif, wek Seydayê Mela Mihemedê Mela Reşîd, wek mamosta Hesen Salih yanî gelek kesên ku bi şêx re didan û distandin yanî muttalî bûn wek mamosta Hemîdê Hecî Derwêş yanî gelek hebûn ê ku bi Doktor Tahir Henîfê niha wilo nav hêdî hêdî ez têne bîra min muttalî bûn li ser rewşa şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ku çawa dikeve astengiya de ji hêla rejîmê de û çawa her rojek a rojek na yanî li fer'ekî tehqîqê yan fer'ek enasirê xwe dişiyênê ber derî Heta gihabû merhelekê yanî ti ji we re nexafî ye ku malbata me malbatekî oldar e yanî ew em bêjin ji aliyê pîrekê me ve ji aliyên qismê pîreka ve ew dan û standina ku li ber derî ye bi enasirê emr re nebû yanî felê piştî vê mesela hene Yanî gelekî astengîne gelekî mezin hebûn, metirsiyên gelekî mezin hebûn. Di da xuyakirin Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî rengê tehdîdê ku jêr dihatin, Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî zanîbû jî ku berî wî nal şehadetê ye. Yanî ez wek nimûnekê jî bidime xuyakirin, yanî berî şehadeta wî ne ne zêde yanî ez dikim du heftî heta sê heftiya bû. Li li Indî werê yanî mezûm bû li cem dost û heval ne. Li wê derê jî dost û heval metirsiyê xwe jê re dane xuyakirin ino te ew gavên sor te pêlê kirine. Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî ji wan re hişkeret da xuyakirin ino ev dem Nema dema yanî mirov xwe bitirsênê, ez zanim ku ez ê şehîd bikevim, ez zanim ku berê min li kuştinê ye, ji ber vê yekê gerek tiştê ku ez karibim yanî di qeweta ku destê min de hebê ez xizmetê ji vî miletê here bikim, gerek ez zû bikim, ji ber ku ez dizanim ku berê min li şehadetê ye. Di malê de jî, di hundir wê malê de yanî ew tişt yanî li ber çava bû, yanî her deqeyî ku derbas dibû, her saetekî ku derbas dibû, yanî di hundir wê malê de me digot elhemdulillah ev saet va heta vê qederê bi selamet derbas bû. Fe ew metirsî her tim hebû, ew tehdîdê ku ji aliyê rejîmê ve jî dihatin her tim li ber çava bûn û xuya bûn. Baş e Şêx em ê bên dema ku Şêx Meşûq berê xwe da Şamê beşê duwem ku li wê dirê pîlana terorkirina Şêx kete warê bicîkirinê de. Eger tê bi hûrgulî li ser rawestê tiştê ku nehatî gotin hûrguliyên ku hîna nehatine belavkirin tê kerem kê Şêx. Belê kekê Zinar ji xwe şêx yanî hinganê wextê ku çû Şamê ji ber têkiliyê wî na ji ber dan û standinên ku li Şamê dikir di bi sefareta re da û distand yanî haziriyê xwe dikirin dengê êşa milet digihande derve lê di eynê weqt de ew pîlan yanî berê hatibû hazirkirin ne tiştekî ku Kurê wê saetê bû ne wê sutfeten çêbû berê hazirîne jê re hebûn ji ber wê yekê jî şeva yanî revandina wî ne yan jî şeva girtina wî jî heta derengê şevê jî em li Qamişlo li malbatê em di wê metirsiyê de bûn heta ku giha otêlê û telefon kir ku va îro jî bi selamet derbas bû. Roja dî subihî zû li Mekteba Dîrasatê Îslamî wek goça. Çawa ew kesên ku yanî di mektebê de xizmetkar bû, ev rîwayeta wî ye, ino sibihî zû şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî hate mektebê, digot min haziriya taştê dikir û min şêx re jî got ma tu taştê min re naxwê, got belê ez ê bi te re bixwim, got hê wilo telefon ji şêx re hat û şêx gelekî aciz bû. Û dida xuyakirin ji min re ino la hewle wela quwete illa billah ev bela xwe ji min venakin û şêx derket û hew şêx vegera. Ev na nuqtek. Nuqta di dua piştî bi sê roje ku Şêx Murad giha Şamê cih de em bêjin dosye, melef di hindê di destê emnê siyasî de bû li Meysat û ji wê deqa ewil ve jî Haziriya wa hebû û îşaretê wan didane xuyakirin û dibê ku malbat, dibê ku hinek kesên dî destê wana di vê meselê de hebê. Nuqta sisiya ku ez bidime xuyakirin di her tim di wan danûstandinê ku me bi rejîmê re dikirin her tim derew li me dikirin, her tim hîlek li me dikirin, her tim xap li me dikirin bi heys û ku me ji nav çavê xwe derdixistin û piştre ew pîlanê ku danîbûn dimeşandin. Yanî heta roja ku laşê şêx teslîmî me kirin yekê mehê li bajarê Dêrezorê qadiyê muhamiyê amî ewil li Şamê ji me re da xuyakirin ku heta vê deqê jî tiştek di destê me de nîne. Em deh kîlometra ji Dêrazorê derneketin li ser televîzyona Sûrî ew ew muamera ew pîlanê ku hazir kiribûn li ser şaşa ekranê televîzyona Sûrî bû yanî. Baş e Şêx di vir de dema ku te behsa hûn we dûvçûn dikir hûn diçûne cem îstixbaratê rijêm. Yani di vir de bersivê ku ji we re dihatine gotin yanî Şama paytexta Sûriyê ye di destê îstixbarata rijêmê de ye. Ew behaneyên ku hûn pê divegerandin çi bûn û bi çi rengî ji we re hate gotin kî bû wê ku peywendî bi we re kir zanyarî da we ku şêx li Dêra Zorê ye termî wî. Yanî ê dawî ku têkilî bi me re kir û hişt ku em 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 xwe ji cehdê bidine alî eger li bîra hin dost û hevala bê em li Şamê bûn ji bo xatirê pêşandanekê ji bo xatirê Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî û di wî wextî de Muntedel Etasî hebû, ew jî girtî bûn. Berî pêşendanê bi çend deqa hemû kesên Munteda Etasî hatine berdan, bû mesele tenê Şehîd Şêx Meşûqê Xeznewî. Hinganê pêşendana me li dewara Muhafaza bû li Şamê, piştî ku yanî êrîşî me kirin me pêşendana xwe bire Babtûme, Li Babtûma dabitekî mezin xwe erifande li ser me darî milet yanî ne got tiştekî bi dizî bû ne got tiştekî veşartî bû darî milet hemikî xwe erifande li ser me got ji qesra cumhûrî ye û ji me xwest got em gerek herine malê xwe şêx baş e wed'î wî na dirist e û hema du roja muhletê bidin û wê exbarên gelekî xweş û nê bibihîzin li ser şêx. Ew exbarên ku wî da xuyakirin ku xweş in, ew laşê şêx bû piştî 48 saete ku teslîmî me kirin. Nefsa wî dabitê ku xwe erifand li ser me li ku ji Qesrê li Cumhûriye ha ew bû ê ku ji Şamê bi me re hat heta Dêra Zorê, hinganê me li Fer'ê Emnil Cînaî ya Îdara Am me li wir dît. Li tiştên ku li bîra min e jî hinganê Yanî civatek hebû li di îdara amî Emnil Cînaî hevdû nas nedikirin. Yanî heta niha li bîra min e mudîrê Emnil Cînaî berê xwe da şexsekî jê sual kir got diktor şû ixtîsasek yanî diktor ixtîsasê te çi ye? Textor lê vegerand got ixtîsasê min tibba şer'î ye. Piştî ku em gihane Dêra Zorê derket ku ha ew textor e ê ku îşraf li ser ciset û laşê şêx kiriye. Ha ev na yanî tabî di wext di wê wextê de belkî ew sîgnal me nedigirt yanî em di halekî stresê de bûn ez û Şêx Murad lê piştî ku em gihane Dêra Zorê û me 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 laşê şêx dît hinganê girêdan çêbûn çawa ku textorekî tibba şer'î anîne Û ji Şamê wê bi ware ê heta Dêra Zorê û hê nas nake ku îxtîsasî wîna çi ye. Ha evna didê xuyakirin ku çawa yanî mesele hemi bi rengekî dî dihate meşandin. Mixabin piştî wê re jî heta îro ew muhamiyên me, ew ebûqatên me heta vê deqê jî nehiştin ku nîzîkî dosiya şêx bibin. Di mehkemê de heta vê deqê jî. Kaxezên qediya Şêx teslîmî wana nehate kirin, yek ji wan muhamiye mamoste Sebrî Mîrza bû, yek ji wana Melûf bû, yek ji wana Bunnî bû, ev heme ê ku bi wê meselê rabûbûn di civata dawî de di navbeyna me û emna Sûrî de di hindir wê Mehkema Şamê de demê ku ji me xwestin ku gerek em gilhê wan her sê şexsiyetên ku li ser tilfizyonê derketin, min û Şêx Murad me refd kir û me got em kaxetên ku di destê me de ne, dokumentên ku di destê me de ne, em gilhê xwe feqet li Mahir El Esed dikin kurê Birayê Beşar El Esed hinganê yanî tê bîra min yanî gote min got tu dînî, tu ne li hêşiyê xwe yî, ez zêdeyî got va her sê kesa tu gileh bikê rê vekiriye zêdeyî wê ne rê ji wer nevekiriye û heta vê deqê Baş e Şêx ji ber çi li Mahir El Esed û Gomê gilhê xwe bikin? Kaxezên ku destê me de yan jî em bêjin dokumentên ku destê me de, bevîs û delîlên ku destê me de ne, heme girêdayî bi Mahir El Esed ve ne. Yanî ew em bêjin ew dabitê ku telefona me yan jî diktorê ku di meşva Tişrîna Eskerî de bû ku telefona mamê min Şêx Ebdilqadir kir Xwedê Teala rehmê lê bike û da xuyakirin ku wez'ê Şêx bi çi rengî bû li meşva Tişrîn li Eskerî û bi kîjan grûpê ve hatibû girêdan. Ew dubatên ku yanî li met'emeke ji wan met'emê Rebwê şevbêrka xwe diborîn û serxweş bûn û babeta we axiftina wana li ser mesela şêx bû, ew genc û xortên me yî kurdî ê ku di met'emê de îş dikirin yanî ew axiftinê ku ji me re anîn. Em dizanin ku bavê me li kûjan hepsê hatibû yanî girtin. Ew kesên ku di hepsê de bûn bavê me re Ji me re dana xuyakirin yanî gêncekî Kurd heye, zilamekî Kurd heye, ez nav nabêjim. Yanî Şêx Şêx di vir de di vir de yanî dema ku Şêx hate binçavkirin Şêx Meşûq dest bi cih nehate tesfiyekirin yanî hiştine di zîndanê de weke tu dibêjî weke tê xuyakirin. Belê. Li qenaet li bibûre li qenaetê min yanî tesfiya şêx yan jî wefata şêx di qenaetê min de şeva yanî yekê meha hizêranê bû. Ji ber ku yanî laşê şêx wextê ku me teslîmî xwe kir laşekî hê germ bû hê laşekî Em bêjin ne ew yani teyîd li gorî rîwayeta rejîmê û esasen şêx eva ye 20 roja hatiye kuştin û eva 20 roja jî bin axa Dêr Zor de ye. Kekê Zinar yanî em hemî jî kurê mintîqê ne li Dêra Zorê di wê sehraê de di wê germa havînî de di wê kelkela germê de laşekî 20 roja bikevê bin ax de Nizanim bi kurmancî çi tê gotin, bi erebî jê re tê gotin tefesux di laş de çêdibê. Laşê şêx yanî hê laşekî germ bû, hê laşekî dizanîbû got taze ye yanî ne zêdeyî 12 13 saet yan jî em yanî çiqa got dirêj bibê wek got diktora ji me re gotiye wek got ji me re şirove kirine got ne zêdeyî 24 saetî ye. Baş e şêx pirseke din welo em bêjin taybet bêjî. Dibêje wexta me laşê Şêx îstîlam kir ne zû ve hatibû terorkirin û şehîd ketibû. Weka xuya dibû li ser laş di encama eşkencedanê de şehîd ketibû yan jî bi rengekî din ji rengê îstixbaratî rengê kuştinê Şêx ku teror kiribûn û şehîd ketibû. Mixabin kekê Zinar yanî mixabin netîce rewşa emnî ku em tê de bûn di di wê demê de yanî me nikarîbû demê ku em gihana Qamişlo û tu zanî heger li bîra dost û hevala bê netîca wê dexta emnî û eskerên û şirtayên ku dak û cêşê ku daketibû Qamişlo û derengê şevê em gihana li ser mezel yanî ew derfet me re çênebûn ku Diktorên başqa em bêjin taybet karibin laşê şêx fehs bikin. Lê li gorî muşahedatê me yanî asarê ku li ser laşê şêx bûn asarê tezîbê bûn, asarê tezîbekî wehşiyane bûn. Yanî eger ez niha wilo tiştna bên me li ser zimanê xwe yanî destên şêx hemî şewitî bûn, birhê şêx hemî jêkirî bûn, reha şêx qusandî bû, şêx sê parçe me teslîmî xwe kir. Ev didê xuyakirin ku yanî bi çi rengî emelî hatiye kirin. Baş e Şêx Murşid dawîn pirsyar. Berî dawîn pirsiyar jî şêx, niha li welatê Ewropa li dadgeha navdewletî we dosya şêx vekiriye li dijî tawanbaran ew tawanbarin ku ev kiryar encam dane Mahir El Esed ku te bi xwe binav kir. Yani hûn wê derê li ser astê Ewropa û Yekîtiya Ewropa çi tê kirin ji bo wî dosyeya Şêx? We tiştek gav binavêtine yan na Şêx Murşid? Niha niha bi kurtayî ji te re bêjim kekê Zinar niha tiştek nayê kirin. Di destpêkê de me gelek kar kir rastî di riya Amnesty de û me xwe gihande Mehkema Lahayî di riya Berlemanê Holandî de di wî wextî de. Lê eqaba yan jî em bêjin pirsgirêka ku hate pişiya me ku mixabin yanî em muhtacê piştgirtiyekê bûn ji hêzên Kurdistanî yan jî ji partiyê me yî Kurdî ê Rojava bi kêmanî yanî ji ber ku yanî kekê Zinar yanî em em yanî fi dawî de yanî em em aîle kin yanî em dawî de em malbat bûn em ne wek hêzekî siyasî bûn em ne wek partî me xwe da xuyakirin fe em muhtac gelek cara jî heta Amnesty yanî hem ez çûme cem wana hem Amnesty bi xwe jî ziyareta min kir di Nerwic de û daxwaza sereke ew bû Piştgirtiya hêzên Kurdistanî, piştgirtiya tevgera siyasî ji bo xatirê ku ew dosiya hane bi birêve bimeşê, mixabin piştî 16 sala jî hişkere dibêjim, me ti piştgirtî û me ti qewet ne ji hêzên Kurdistanî û ne ji tevgera me yê siyasî Rojavayê Kurdistanê me nestand, jê zêdetir hêzin hebûn belkî ji didana xuyakirin ji mesleheta wa bû, Ku dosiya Şêx Meşoq bimire yanî neyê mezin nebê, neyê xuyakirin yanî ji ber ku di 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 mêjiyê hîn kesa de hê wextê jiyana Şêx digot Şêx xeter e li ser me, piştî şehadeta Şêx jî îtîbar dikirin ku heta ku Şêx şehîd e jî îtîbar dikirin ku yanî xetereke li ser wan e. Fe mixabin ji xwe nexasin piştî ku ev şoreşa Sûrî jî ku dest pê kir ku yanî xelk bi bi hezaran bêje hatine kuştin, mixabin ev dosiya Şehîd Şêx Meşoqê Xeznewî hate cemdandin, hate sekinandin, yanî ji ber ku me ew qewet nedît, me ew piştgirtî nedît. Û em bi xwe jî wek malbat em ne di wê qenaetê de bûn yan jî em ne di wê tesewurê de bûn ku em karibin qatilê Şêx Meşûqê Xeznewî em bidine mehkemekirin. Lê yanî hîlmê me, xewna me ew bû ku yanî melefê Şêx Meşûqê Xeznewî bibe melefekî yanî ku karibin Kurd sobe karibin pê bazarê xwe bikin. Yanî yanî di dawî de. Başe Şêx Murşid dawîn pirsyar. Hin gotinên ku di bîra te de mane ê Şehîd Şêx Meşûq. Eger tu wilo di dawiya wê de kotayiyê bi bername bin bi hin gotinên Şêx Meşûq, çi piçûçkayî te bihîst bin, çi tu mezin te bihîst bin, gotinê wî yê ku di bîra te de mane. Kerem ke Şêx. Nuqtekî ku gelek cara şîret li me dikir û bi tebîeta xwe jî dibê ku ez gelek cara yanî ez germ bûm yanî newek ji înfîalata li cem min di exlaqiyatê min de hebû di gelek mesela de yanî min rexne tûj dikirin yan jî nerazîbûna xwe li ser hin tişta min da xuyakirin yanî nuqtekî gelekî cewherî Û evna yanî hişt go yanî di nefsiyeta min de tesîrekî li şexsiyeta min gelekî bikê. Her tim şehîd ji me re da xuyakirin, digo ew rexna tûjî go win xelkê dikin, digo spasiya Xwedê bikin go win ne dewsa wa de ne eger win dewsa wa de bin dibê go win ji wa xerabtir bikin. Yanî digo yanî mirov nizanê yanî em îro destê me ne di wî agirî de ye fe em bi wî fikrê hay wilo em ji dûrayî ve lê meyze dikin lê go em jî weke xelkê yanî ez bi giştî diaxivim eger em di wan mewaqia de bin di wan ciha de bin dibê go em ji şaşiyê wana bêhtir bikin fe ev na tesîrekî gelekî mezin li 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 min kiriye. Nuqta di duwa go ez bênme ziman Axiftina wî li ser Şehîd Firhad. Rastî ev axiftina hana heta îro jî ji min re yanî medrese ye. Nexasim ku Şehîd Meşûqê Xeznewî ew axiftina ha kiriye ne hema bi rengê xîtab. Yanî mirovê ku yanî karibê ji emeliyatên nefsî fêm bike, kesê ku dirasekî nefsî kiribê yanî dizanê ku ev gotina hana. Çawa Şehîd Meşûqê Xeznewî ne hema ji qirik û banî de diaxivî, şehîd ji ji wê kezeba şewitî diaxivî. Fe evna heta vê deqê jî ew axiftinî wî ne ji min re yanî ders in. Axiftinekî dawî eger ez bênime ziman û her tim jî heta îro jî em qelenê wê didin, demê got got û min destpêka axiftina xwe de jî anî ziman, ji miletê Kurd re da xuyakirin, dijminê we her tim hewl didê ku we bikê dijminê Îslamê, armanc û hedefê dijmin neheqiqênin. Gelek spas ji bo Şêx Murşid Mihemed Meşûq El Xiznewî ku tu li gel min bûyî. Temaşevanê hêja, gelek spas bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.